Gulê dema ku ji dibistanê derket û ber bi malê ve hat, gelek bextewar bû. Îro roja înê bû. Gulê ji rojên înê hez dikir. Ji ber ku roja înê êdî dawiya hefteyê bû. Roja şemê û yekşemê betlane bû. Gulê ji betlaneyê gelek hez dikir. Du rojan bi dilê xwe dilîst û kêf dikir. Li tu caran spartekên xwe jî ji bîr nedikir ha. Gulê li zengila derê xist, dayîka Gulê derî vekir û got: Tu bi xêr hatî Gulê can. Spas dayê can. Ez îro gelek bi kêfim ha. Tam wê ku dayîka Gulê bipirsiya ka gelo çima bi kêf e, hema Gulê bi lez kete hundir, çantayê xwe danî cihê wê û cil û bergên dibistanê derxist û pîjamayê xwe li xwe kir. Piştî ku dev û destê xwe şûşt, baz da bavê xwe û jê re got: Bavo, îro roja înê ye. Sibe betlanê ye. Ez gelek kêfxweşim. Dayîka Gulê fam kiribû ku Gulê çima ew qas kêfxweş e. Bavê Gulê pirsî û got: Ma tu ji dibistanê hez nakî? Gulê got: Belê wale ez gelek ji dibistanê hez dikim. Dibistan mirov dike zana. Dibistan mirov dike şareza. Lê ez ji betlaneyê jî hez dikim. Dixwazim bilîzim bi hevalên xwe re. Dayîka Gulê got: Baş e Gulê can. Ji bo dawiya heftê sürprîzek me heye ji bo te. Lê şertek me jî heye. Heke tu navê rojan hemû bizanî û bêjî ji bo me, em ê jî sürprîza xwe bêjin ji te re. Gulê got: Bijî dayê, bijî babo. Gulê dest pê kir û got: Yekşem, duşem, sêşem, ên, şemê. Bo 5 heft. Li hefte wek ku di navê xwe de jî diyar e, heft rojin. Gulê careke din dest pê kir û jimart: Yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pênşem, ên, şemê. Bijî Gulê, sihet xweş. Tu êdî navê rojan dizanî. Em ê sürprîza xwe bêjin ji bo te. Sibê ez û tu û bavê te em ê herin şanoyê. Gulê ji şanoyê pir hez dikir. Ji kêfa dikira bifiriya. Roja din Gulê dayîka xwe û bavê xwe çûn bi hev re şano temaşe kirin. Gulê ji şanoyê gelek tiştên bifêde hîn kiribû. Gulê ji dayîk û bavê xwe re gelek spasiyan xwe kir û ji kêfan hema çû dayîk û bavê xwe maç kir.